Dem baş, îro ez ê qala van pênc maska bikim ji marka Mary and May. Maskek bi rengekî alîkariya rûyê me ro dike. Ez ê bes maskekê tenê bi kar bînim û êdî jî carek din ez ê pêş we bikim bê çi dike ji rûyê me ro. Çak pêrtê sîlîkon e ji bo ku alîkariya te bike tu di rûyê xwe de bide. Berî gişî ez ê rûyê xwe paqij bikim bi pamboyek şil. Pambo rûyê me ro paqij dike û rutûbet dixe rûyê me ro de. Maska ku ez ê bi kar bînim navê Blackberry Complex Glow Mask. Ev maska ji tûwê reş çêkirine û zengîn e bi vîtamîn C û rû şidîne û diretibîne. Ardê biîva tê de heye ew jî ji bo rû nih bike û biqeşirîne. Firqandinek xweş dixe rûyê me ro de. Çi gemar ser rûyê me ro hebe paqij dike. Heger zîwanê reş cem te hebin ew jî radike. Piştî carekê dikare bi kar bîne ji bo ku tu rûyê xwe nih bike û paqij bike û çermê mirî jî rake. Bi rastî maskek pir xweş e. Rûyê me ro dişidîne û rûtûbetê dixe rûyê me ro de. Piştî ku min rûyê xwe şişt û paqij kir îcar min serumek danî ji Medicube û krêmek ji Medicube jî dihêle rûyê me ro bişidîne û bibiriqîne û hew.